îro dixwazim behsa çîroka Kurdî a destpêkê bikim. Navê çîrokê Gazinda Xencera min a Celadet Alî Bedirxan yek ji çîrokên destpêkê ê Kurdî ye. Navê xwedaya vê kitêbê jê ji vê kitêbê bixwînim. Ev tema yani mesela şûr û qelem an jî xencer û qelem di edebiyata Kurdî a klasîk de ji Ehmedê Xanî ta bi Hacı Qadirê Koyî û Celadet Alî Bedirxan hêjî temayek gelekî ku tê nivîsandin ji bo me hêjî aktûel e. Di vê kitêbê de çîrokê hem navê xwedaya kitêbê hem ew xencera ku çîrokê de behs dibe ew xencer û saet ev bixwe a Celadet Alî Bedirxanê vêga ev xencer jî di xencerî wî hebûn yek ji wan e a ku pê re dipeyivê û ev saet jî li mala Sînemxan Bedirxanin li Hewlêr dema me ev çîrok ji bo weşanî amade dikirin û me qerar da ku navê çîrokên wî çi werger bin çi tarîxî êdin hemû em di kitêbekê de berhev bikin. Me xwest em navê Gazinda Xencera min deynin û mir Sînemxan pirsî ew xencer maye an ne got maye nivîskarê me ew jî li Hewlêr Meroj Akirî çû ew xencer û saet fotoyê wê girtin û ji me re şand me danî ser vêga ez ê vê çîrokê jî re bixwînim. Çîrok di 1932 de di Hawarê de çapbûye ji mara 12 bi alfabeya erebî çapbûye. Emîn Narozî Seyda wî çaxî wergeran dibû yani latînize kiribû transkripsiyona wê kiribû. Wî awayî di vê kitêbê de jî dikê. Gazinda Xencera min ji ustadê min ê xoşewîst û hêja Tewfîq Wehbî Bekre. Ji zûveyê min lê nenihêrtibû. Di ser banê kitapxana min re di quncikeke tarî û bi toz, teniştkî û xwêl hilavistibû. Kî zanî ji kengî ve min ew nekiriye destê xwe. Pîravokên mezela min di ser wê re tenên xwe ristine. Ji jor ve lê fedikirin, carnan datînin, di ser qevda wê re diçin, şopên xwe dihêlin û hildikişin hêlînên xwe. Berî çend rojan qelema min kobû bû. Min ê ew tûj bikire. Li kêrika xwe geriyam, neket destê min. Min çavê xwe li dora xwe gerand û li tiştekî digeriyam ku bikarê qelema min tûj bike. Çavê min bi xencerê ket. Rabûm ser wê ve çûm. Wekî min destê xwe lê dirêj kir, pîravokên dorê bi min bi biyaniyekî hesiyan. Lingê xwe ên kêv jalîn, di ser serên xwe re borandin û her yekê bi alîkê ve basdan. Xencera min a jengîn ji galanê xwe bi zorê wek dengekî nexweş derdiket. Dixûrî û dikehî. Ew çend jeng girtibû ku min ew kir nav kaxezekê û firikan jê tozeke zêrekem difûrî û difirî. Min qelema xwe da devê wê nedigest, ne jî jê dikir. Li nav destê min de asê bûbû. Dil nedikir ku wî rengî xizmeta min bikit. Min xencera xwe kir pêşiya xwe û lê nihêrt. Jenga wê bi nîvî bûbû. Bi rengekî nîvsor dest pirsînê kir. Hin bi hin rengê xwe guhart û yekcar sor bû. Sorekî xwînsor. Hingê min zanîbû ku xencera min ji min xeyîdiye. Dixwazê gazindan li min bike. Min ew dîsan bir destê xwe û jê re got. Xencera delal, te xêr e, mebit ku tu ji min xeyîdî bî. Ma min çi bi te kir ku tu ji min bixeyîdî? Zimanê xencera min geriya, li min vegerand û bi dengê xwe ê foladîn lê stemkar û zîz got. Malê, ji te xeyîdî me? Ma çawan ji te naxeyîdim? Te ez avêtim nav kitêb û kaxizan. Te ez kirim hogur û hevala bermayên qaşûlên dar û qiş û hevsera ca û potikên zibilgehê. Ne li min dipirsî, ne jî li min dinihêrî. Heta niho min deng nedikir. Min xwe dinyayê de tayhebûyî dihesiband. Lê êdin min nikarîbû ez xwe ragirim. Belê nema dikarim ji ber ku tu dixwazî min bêxî şûna
هەسنێ سۆڵنگەن و من قەلەما خۆ توش بکی پەلێن کتێبێن خۆ vekî tu dixwazî barê keran bikî pişta şêran. Ez ku folayê esîl hesînî dibanim pêşiyên te ez dikirim paresûyên mêr û mêrxas û gernasan û ez bi goşt û dil û cergî bi Xwedî dikirim. Tu dixwazî min bi dar û qaşûlan bi Xwedî bikî û şîv taştiya min wek kerekî ji zil û kabî. Ne, min birçî bihêle û wan qirş û pelên hişk meke devê min. Ez ne çarlingê guyaxur lê şêrê goştxirim. Belê, dizanim îro ketî pê nivîsandinê, pê sehîtiya Kurtmanciyê. Ji sibê heta êvarê carnan heta nîvê şevê û yek carnan heta qere barbangê bi pirsekê nîv pirsekê mijûl dibî. Heke mê ye, heke nêr e, heke nav e, heke pronav e an veqetandek û hevgihanek e. An ne destê xwe de Kurdî ye yan na ji zimanekî din hatiye girtin û pêştetir hatiye kurdandin û welê por û pirç û simbêlê xwe spî dikî. Di salekê de 10 salan dijî û li raserî emrê xwe di biharê de berfa zivistanê ditî barandin. Lêbelê kêfxweşî û di dilê xwe de dibêjî ez ê milletê xwe bi xwendin û nivîsandinê bi vê Kurtmanciyê vejînim. Milletê min dê bibit xwedan kitêb û xwedan zanîn û welê bigihit mirazê xwe, dê bibit serxwe û kama xwe bizanit, bibit kamiran. Xelk nema dê bikarin bêjin ku zimanê Kurdan nîne, zimanê wan tenê zimanê axaftin û dan û standinê ye. Lê dê bibêjin Kurd jî wek xelkê xwedan ziman û xwedan kitêbin û zimanê Kurdî zimanekî hêja dewlemend û tekûz e. Kurd milletekî kevnin û dehatiyên medanin. Herê te daye pey Ehmedê Xanî tu dixwazî ku wî karê ku Xanî nebiribû serî tu bibî serî. Ew wî gotibû da xelk nebêjitin ku ekrat bê marîfetin bê esf û binyat. Tu dixwazî ku bête gotin xelk tev dibêjitin ku ekrat ba marîfetin bi esf û binyat. Ji lewre ji bo navêyekê te ez avêtim pişt guhê xwe, te ez ji çav û dil dûr xistim, te ez kirim zirtexana pîravokan, ew kêzikên bê çerm û goşt ku her roj di sen min re baz didin, civan didin xwe û dikin min dibin tevn û şopên xwe de binixwînin û qeşêrin. Lê nabit tu tişt ne ziman, ne xwendin, ne nivîsandina te bêyî min naçe serî. Bidî aqlê xwe heta niho tu û milletê xwe hûn çawan mane. Çawan ve zimanê xwe windanekî diye û îro dizanin pê biştexilin. Heke ez nebûame ji zû ve te û milletê te we zimanê xwe winda bikirane. Ji xwe çend caran ma dil nekirine zimanê we jêkin. Zimanê we berî 1000 salan zimanê dirê, zimanê hikûmetê bû. Ji hingê ve pê diberisin, 1000 carî pê ketin. Her car ez li ber we sekinîm û min zimanê te parast, lê ne qelema te. Heke ji min ne bawerî li dora xwe fedikire. Tu ê bibînî ku herçî ji min dûr mane hatine ketine bajaran zimanê xwe winda kirine û îro ne dizanin bêjin lo ne jî lê. Ji ber ku peyayên bêçek wek mirovên bêneynokin. Kêç jî bi wan dikarin. Ji lewre ez benî qedrê min bizane, ji min dûr mekeve, min ji xwe dûr meyêxe û bi min ne qelema xwe lê parsûyên dijminê xwe jêke. Xencera min li hirê gotina xwe qedand. Min dil kir ez lê vegerînim. Lê nedixwest ji min bibîse. Rabû ket kalanê xwe ker kir û guh nedamin.